Ev dem harçaxê we xweş in bînerên hêja û delal ji xwe bi xelekekî nû ji pêşbirka rojiyê em li pêşberî we ne. Niha ji gera xwe dest pê bikin, biçin nava kolanên navçeya Dirbêsiyê, bi hev re binerin kî di riya me derdikeve, kî bi mer bi ser dikeve, kî jî bi ser nakeve. Merhaba. Ehlê. Çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Aldar. Aldar. Kan pirsekê ji te min gote bersiva rast ez diyariyekê bidim te. Tamam. Aldar tiştek heye serî wî jora stêrka ye û nigî wî binya stêrka ye. Çi ye? Tu zane? Na. Xeyaleta te dibî. Tu dibêji polîs e ya mesela asayîş yan ew yan çi din? Tu dibê şurta ye ya em çi dinê bidin xeyalat? Rîhan alîkariya min veke. Yan mamosteyî. Şurta. Bersiva xwe ekî dike. Ma piştî çi? Bersiva te rast e diyar te ji kampanya Emînoyî saet xweş. مرحبا. اهلا وسهلا. كيفك؟ الحمد لله بخير. نعرف اسمك؟ طه من راس العين. اهلا وسهلا، نسألك سؤال اذا جاوبتنا صح نعطيك هدية، سؤالنا بيقول اطول نهر في كردستان ايش اسمه؟ في كردستان؟ اطول نهر. اطول نهر. اعطيك خيارات؟ بتقول نهر دجلة ولا نهر الفرات؟ لا نهر دجلة. متأكد؟ أكيد. أقول فرات. متأكد من جوابك؟ خلاص جوابنا. جوابك صحيح هديتك من شركة روش. شكرا. شكرا. Merhaba. Ehlê. Çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Cîhat. Çi? Cîhat. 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 Kam pirseke ji te bigote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje tiştek heye her tiştî dibîne bes çavê wê tune ew çi ye? Tiştek heye her tiştî dibîne çavê wê tune. Mehsî ye. Mehsî. Na na. Her tiştî dibîne ma çavê mehsî ya tune ye. Her tiştî dibîne ve tenê nayîne. Çi? Beqe. Çavê beqa jî heye. Ka te ji min niktakê bêj ez te bi re bihê. Nikta û şixulê çi? Hezûrakê tiştekî tu ji min bêj ez ê te bi re bihê. Ev sedaqakê. Sedaqa şer çi hez. Baran jî tê. Şer çi hezûrê bêje. Fîşî mitil mihşî aklu ma yimşî çi ye? Fîşî mitil mihşî nit û yimşî wilo ye. Hatî min diellimîn. Fîşî mitil mihşî nit û yimşî çi ye? Batıwe. Dıfda beqe. Ji te diyariya te ji met'ema Cûdî. Spas. Merheba. Ahlen ser çava. Çawa yî? Baş in spas. Navê te nas bikin? Cîhan Ebdê. Belê. Em pirsekê û te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje jina yekemîn ya ku gerînendeteya giştî ya rojnameyê ya kurd kî ye? A ku bû mudîra am ya rojnameyê jinek kurd e. Navê wê çi ye? Wala nizanim. Xeyarata te Ka bide. Tu dibêje Nûjiyan Erhan ya Gurbet Elî Arsûz? Nûrjiyan Erhan. Tu bersiva xwe tekîd dike? Ez tekîd dikim. Na ya. Gurbet Elî Arsûz ya Nûjiyan Erhan? Gurbet Elî. Tu bersiva xwe tekîd dike? Ez tekîd dikim. Bersiva te rast e. Xelata te jî ji Dirbêsiyê tê. Spas dikim. Saet xweş. Merheba. Ehlê. Çawa ye? Baş. Navê te çi ye? Ehmed. Ehmed refê çenda ye? Sifê dida. Ê dida. Tu jê hatî ne jê hatî li medresê dibistana xwe de? Ha? Tu jê hatî ye? E. Tu li medresê jê hatî ye? E. Belê. Kam pirseke ji te gote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî mamik e, hezûre ye. Tiştek heye her tiştî dibîne bes çavê wê tune ew çi ye? Her tiştî dibîne bes çavê wê tune ye. Tu dibê mirêk e ya qelem e? Qelem e. Na, mirêk ya qelem? Mirêk e. Ekîd? Kale bikin. Bayçik. Bersiva te rast e. Diyar te ji xwaringeha Cûdî spas. Merheba. Ser çava. Çavayê roja te çi ye? Baş e sabe. Em navê te nas bikin. Navê min Zînê Elî ye. Kan pirsekê gote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî gotinek e ya nivîskar nivîskarekî kurd e. Ez ê bêjim tê navê nivîskar bêje. Gotin jî dibêje ez şahidê zindî yê 55 salê Tirkiyeyê me. Ma tenê şahidim na Hem bersûc û hem mehkûmê wê me. Ev gotin aîdî kîjan nivîskarê kurd e? Kîjan nivîskar ev gotina hanê gotiye? Mûsa Elî. Mûsa Elî ya Mûsa Enter? Mûsa Enter. Tu bersiva xwe tekîd dikî? Tamam tekîd dikim. Bersiva te rast e. Diyariya te jî ji Mucewherat tê Brahîm Romoyê. Gelekî spas. Sağ be, saet xweş. Merheba. Merheba, serçavê me ehla û sehla bi hatina we. Gelkî. Çawa ye rewşa te çi ye? Walla elhemdulillah rewş baş elhemdulillah gelkî baş elhemdulillah îdareyê baş. Em navê te nas bikin. Şewqî Qasim ji bajarê Dirwêsî ye. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Xwedê elhemdulillah xweş te nas kir em bi siyarê xwe dirin Hesekê Qamişo em tên elhemdulillah ne xema me yê û pir pir baş e. Remezanek meqbûl û xweş e û tişt mutewefir in jî. Belê. Kan pirsekê gote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje Feqiyê Teyran di heman demê de kîjan nav bi kar dianî? Ez ê xeyara te hey bidim, tu yekê hilbijêr. Ji ber piçekî zehmet e ev pirsa hanê, ne? Erê. Tu dibêje mîm hay ya kîm hay? Dê belkî kîm hay. Ekîd. Ekîd. Çi maneya destpêkê? Hê? Hevkî şaşbûn bêguman tê de heye. Mîm hay, mîm û hay ya kîm û hay? Te her tim wê bi kar te anî. Mîm û hay. Te bersiva xwe tekî dikî? Tekî dikim ew. Bersiva te rast e. Xelata te jî ji kampanya Dehmûş. Saet xweş. Merheba. Hela. Tu çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Ehmed. Ehmed. Tu refê çenda yî? A şeşa. Ê şeşa. Tu jê hatî ya na? Bele. Ekîd. Ka ez pirsekê bikim hezûre ye. Gote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje tiştek heye 10 tilîkî wî heye çi ye? 10 tilîk. Em. 10 tilîk. 10 tiliyê te ne? Hele ez lê binerim. Hele bêj kemîrek. Ne 11 ne. Bersiva te rast e. Ji xwe henek bû yanî pêkenok bû ew. Diyariya te ji xwe helwiyatê Bessam. Spas. Merheba. Hela ser çava. Çawa yê rewşa te çi ye? Sax be elhamdulillah baş e. Em navê te nas bikin. Mihyedîn. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Walla elhamdulillah baş e bi xêr û xweşî ye. Kam em ê pirsekê bikin. Pirsa me jî ew stran e. Tê lê guhdarî bike. Got te nas kir ev strana hanê kî dibêje. Em ê binerin xelatekê bi te din. Dibe? Dibe. Ez ê vêxim. Em ê bi hev re guhdarî bikin. Ya Husên Omerî. Husênê Omerî û Seîdê Gabar yek ji wan. Na na na. Ji xeyarata. Em xeyarata. Bidin. Tu dibêje Eyaz Yûsif dibêje ya Mihemed Arif Cezrawî. Mihemed Arif Cezrawî. Tu bersiva xwe tekîd dikî? Bersiva te rast e diyar te spora teslîm. Saet xweş. Sax be. Merheba. Baş im tu. Ez jî baş im. Tu çawa yî? Baş im. Kê porê te ji te çêkiriye? Lê apê me. Lê apê te. Navê te çi dest pê kir? Hemîd. Hemîd. Te ji bo eydiyê porê xwe çêkiriye? Na. La ji bo kengî? Were ji bo min dibistanê. Ana dibistanê tu porê xwe wilo dike? Adî wey. Adî wey? Na ne adî ye. Adiya çi ye? Were. Te cilê eydê ji xwe kirî? E. Tu dibê werê. Xelkê Dirbêsiyê bi werê tê naskirin ne? E. Em bi werê tê naskirin. Her kes ji me re dibêje werê. Hem em paye ne hem em bi zimanê xwe di aliyê gotina werê tê naskirin. Ka em pirsekê bikin, gote bersiva raza ziyariyekê bidin te. E. Pirsa min jî dibêje tiştek heye çi qeysî dixwe têr naxwe. Çi ye? Agir. Tişk û zan. Erê agir wey. Te agir bê dixin malê. Xuyayî Zehran ha tu çi bê dixin malê? Agir bi sobê wey. He. Na na tu xerabiya li mal dike? Na. Ebeden. Ebeden. E. Ekîd. Wala li te ne xuyayî. Ji te diyariya te ji spora Tesnîm saet xweş. Bînerê me ji xwe li vê dera jî bi lawikê herî dawî yê ku ji me re anî ser ziman ku agir ew tişta herî bêtir got çi qeysî dixwe têr naxwe. Me bi xeleka xwe jî bi wî zarokê hanê bi dawî kir. Bi hêviya ku îro jî me rûkeniyek karîbû li ser rûyê we biçînin. Niha ji bona we dibêjim bi xatirê we.